App-Notes. Diese App-Notes Vollbild. Und aktuelle Anwendung. Auch wenn Sie Ihr Telefon drehen, finden Sie in den Schaltflächen immer. Tamam. Tam halo bikin. Çima çênabe? Okay. Çima çênabe ya? Dem baş birano. Xanimê çima vew nabe? Ev çi halo? Ya bo me telefonê qanûnê. Ax halo çi bû? Êvara bi xêr, xwişk û birayên hêjayî bi xêr. Me telefonek nû aniye em pê nizanin Xwedê wekîlê min we bê em nizanin çawa çêbê. Gone ji hevalka min va heram bê. Ez tê de winda bim. Ê na şikir ji Xwedê hingî aqlê me jî teknîka kişînê sûretê min çawa ne tê de xweşik e. Êvara tev de bi xêr Hesen, Rojîr, Serbest, Weysî, Serçavê birayê min, dikarê silav Bavê Zerdeşt ser serê min Bavê Zerdeşt. Bi xêrê Xwedê. Hêdî birano hêdî. Ez hebikî ew bikim. Birakê Abdullah hûn tev de bi xêr hatin. Miho Serçava, Hesen, Şîrwan hûn tev de bi xêr hatin. Hûn tev de ser çavê me hatin. Ez ê vê cenava hebikî biya lîde bibim. Birano hûn çawan baş in hêvî kim hûn tev de Dein Bild ist nicht ganz deutlich. Warum nicht? Ê wela kamîra wê yanî ya herî hedîseya herî nû e. Vêce çima nanzanim. Yek halo bi anîşkê de goye kalo lê eşînê das stimmt nicht. Ser çavê min hatî. Xwişka Qudret ser serê min xwe aminî. Sefqan ser çava bi xêrê Xwedê parve bikin birano. Sûretê min niha li cem we çilo ne, dengê min li cem we çilo ne. Axî şû qisset hel mexlûq kul yom yehkî ismû Bedir. Kuro Bedir dîne birayê me. Bedir tarî ya. Avê vîdeo tarî ya ez dunkel. Vî kemin hêla maxin. Ka bêje çawa çêbê Xwedêyo. Ne li va dera çêbê. Nein das hat damit nichts zu tun. Tu bêj wê ez bê ne ji wê heyra. Weiter, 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 weiter. Hêş, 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 hêş. Hêdî deqakê bi ser birano. Me telefonê xwe nû aniya bahar bikin qumbeleya qumbele. Qumbeleya bêje zarim. Katem hal vê ew ê biceribîn. Wir sind drei Leute, alle sehen nicht. Alle sehen dich perfekt. Dich perfekt. Nein, das ist nicht schön. Halo çilona. Alle sehen dich perfekt. Sieht gut aus ohne Haar. Hat nichts mit Telefon zu tun. Verbindung Verbindung خورده براو بالعكس واضح جدا بيكون من ايوه حسين درويش çavê te maç kim. Deng tê tu dikarê silav kuro de kara lo tu jî lo silavê dikarê silavê li vî bike li vî bike kul şo. Çavê te maç kim Louis. Ka tam çê xwe xweş bikin vêca. Ka wê wê min jî bidim ji kerema xwe re. Hey min çavê te xwarê ew jin hene û jin kok hene. Xwedê. Allahum salli ala qehreman el kafir. Mamosta Xorşîd. Çawanî rihê min tu baş î kezeba min o. Eyşê we halê we zêvî kim hûn tevde baş bin tevde rehet bin ez bar kim. Çawa ne halo? Kamîra li vê derê li vê derê kamîra kuja ne kamîra? Ev dere kamîra ev dera ev der. Ha halo. Elmuhim erê ax tamam tamam me fêm kir. Rojek tu werê Marorka. Baş e bravo baş her kes hate Malorka zê bêm çem te. Ser çavê me. Çavê we maç kim nav xwedê ne iPhone e bravo. Ne iPhone a 12 haya Galaxy min vê neqlê aniye ji xwe iPhone timû dayî min iPhone anî vêce vê neqlê min Samsung aniye û ez ji Samsungê jî qenc pê nizanim nizanim tişkî pişta min jî. Xalo wieso keine Facebook? Kalkê xalo Facebookê me hemû girtin. Ma zê çi bên Facebookê? Hemû çik sekinandina. Bi Xwedê birayê Ehmed Bîşo Samsung Galaxy Note Note 20 KDK awayê kanî karto navê. Bro mana ana bahwer bikin ji Xwedê Ez ji we re bêjim hê min tiştê halo nedît gelo min nedît. Navê çi ye? Ez ku zanim. Hema nizanim û xelas. Yanî nebû nebû ji wê yekê pê ve nebû. Got nûne got ti kes va nakirê. Got hengî bihala. Vêca ez jî çûm dikanê. Min got niha hûn ê bi qista bidin min yanî hatin salong. Got erê. Ê min got gelkî baş e. Min got gelkî gelkî baş e. Ka vê hêndiyê û ka vê ew ê navê çi ye tebletê û ka vê û vê ya sîdî min têra xwe tişt piştêl kirin. Got ê mayî jî sibê werin. Got herheyv ê min got herheyv herheyv gelkî baş e. Bo belê wey you guys working in Dutch. Sefqan Brûsk tu bi çilo vî hox zindî xatin. Xatin nîso hox brao baş e normal a. Çavê te maç kim rojîrê min. Gelek spas rihê min. Lucy tu çawa nî Lucy? Pêjna te nayê Lucy. Mala Xwedê ava. Lucy bû bûk û kî bibê zava. Çavê te maç kim. Ser serê min xweha min Qudret. Wek mesela Iraqî bêjin ezîza min ê. Ê îşê we halê we gelî biraderê me yî di youtubê de ez hêvî kim hûn tevde baş bin. Hebikî bêhna miho ji min ferah bûbû di youtubê de. Niha miho gotiye mala Xwedê ava qehreman ji youtubê derketiye. Ich habe mit Şervan Badînî telefoniert. Okey. Ez dibînim hûn elmanî nivîsin. Birayê min ji bona xatirê birayê min Sefqan Brûsk bi elmanî nenivîsin, bi kurdî binivîsin. Kennst du bitte Kêfo grüßen? Nê, ich grüße keiner. Und noch einmal fliegst du raus. Carek di tê werê avêtin ez rastî ji te re bêjim. Ez ê te ji rûpelê sax bavêjim. Miho! Wa miho! Rûne ji xwe re. Wey topa Xwedê li te keto miho. Lo miho wa mihiko Xwedê miradê te neko Topikê li serê te bixê û mala te xera biko. Lo miho Mihyedîno dilê xelkê têşîno bêaqilo har û dîno. Piştî qehreman hat ser dinyayê Xwedê wêşta bistîno. Qehreman tu bo nehatî hecê. Mamoste kengî tu çûyî hecê ez jî zêl dûr te bêm hecê. Wela birayê qehreman me bêriya te kir. Çavê te maç kim Husên. Husên Derwêş Husên Derwêş. Nizam ne navê te Hozan e ne Husên e birayê min. Miho kî ya? Ma tu zanê Miho kî ya? Bipirse tê zanibê Miho kî ya. Bira û ez û hec û mec û tiştê halo ji hev di dûr in. Ez û dîndar, mêrikê dîndar bê û jinka dîndar bê ber li min nehesê. Gol miheseha wê şevê xewnê giran bibînê ê min ê bibînê ez bûme kabûs, kabûs û hatime ser rihê wê. Bahwer bikin û bilexes jin. Yanî kabûs, hûn zanin kabûs çi ya? Zanî kabûs wilo wexta ku tu xewna tu di xewnê de yî tu razayî, tu di xewa giran de yî tu bînî tişk bi te tê tu xwazê qîja bidê, qîra bidê dengê te dernayê. Ez ê bibim kabûs û bêm ser rihê wan. Heger rojkî derfet ki ji min re çêbû, bawer bikin ji Xwedê ku ev dîndar ketin bin destê min. Ez ê Rebbê wan di serê wan de bisilkînim. Bes Şêx Ehmed tenê zey nakimê, ji ber ku gorava Şêx Ehmed tişkî din e zanê. Em ê camîk pîreka jê re ava bikin, pîrekê ku bi halkî nebe, zarok jê re çênebin, nivişta ji wan re çêkê, Sehirbaziyê çêke, sehirbaziyê bike birayê min, em wî bişînin. Ew pîrekê ecvan, pîrekê bêeqil hene ku kêfa wan ji van tiştan re tê. Pîrik hebû birano, zarokî nebûn. Zarokê wî çênabû lo. Vê cerojkê Xwişkikê got, Birayê qehreman ti karê me bigihînê mê herin cem pîr. Min got, Xêr a. Got, Bi Xwedê zarok ji me re çênabin, Xwedê zaroka nadê me. Got, Mê herin belkî hêma Xwedê tifalkî bike destê me, em jî ji xwe re kêfa me jî bê. A cina ji wan derêxin, saeta te xweş. Te anî bîra min. Ê me got ta min ya bolizê we bikînim. Wele min birin cem pîr. Wele pîr jî hat du dua sê dua ser xwendin û darikin marikin danê got tê bikê bin serê xwe û tê razê carê got piştir ê çê bibê. Demik di têr çû dîsa hatin ê min jî fihêt kir. Min got fihêt kir min got bêhna wela min jî xwe derencê bilez berda min got ez wan bigihînim dîsa. Ez li hevalkî xwe yî wilo serserî, eware. Ez rast bûm got ha birayê qehreman xêr e tê bi ku ve rê halo bilez bû got heyra bi Xwedê cemaeta bê me bim cem wî pîrê hal û mesele ev a. Ê got kuro Xwedê mala te ava kir û te dî zû de ev 10 sal tişkî wilo hene ev mesele. Got Xwedê mala te ava kir û got tê bibê cem wî pîrî çi got ber pîr pêşî zaroka ji xwe re çêkê nû karibe zaroka ji xelkê re çêkê. Got pîr çi tiştê got tu çê cem pîr û tu dê pîr got bawer bike êvarê hemû tiştî kevin qumarê. Got yî qumar çi ye jî? Min got bi Xwedê wekî vî însan te dîn însanê carna aqil ne biçûk û meznatiya carna însanê dîn hena şîret kêl yekî kin ew şîreta yekî kevê nîvê serê yekî. Min got bi Xwedê xebera te ya. Min çû ji wan re got min got we nabim. Got çima xêr e sebeb heyra niha te xwe kar kir te got min ez ê we bibim. Min got birayê min heger pîr rast a diayê pîr û tiştê pîr biqebilîna pîrê ji xwe re zarokin çêbikirina nev 10 salê pîr pîr zewiciya û zarok ji pîre çênabin û baharkim jina di dua jî bû. Vêca tiştê baş ferqiya di navbeyna pîrê me û şêx û melayê misilmana de birayê min. Te dît şêx û pîrê me nabêjin pîreka werin em in odaha û ka xwe tazî bikin û ka me destê xwe bidin vê dera we, me bidin vê dera we, me bidin vê dera we. Van tişta nabêjin zanê camêra. Yekî got yanî pîr jî wela bi rastî em çûn jî ranaş pera. A got xêra xwe çiqasî deynin wê dê deynin. Ê helbet Ew siyaseta wî jî baş bû. Tê ji xwe fihêt bikî hebikî ê li ber ewê te bikev yanî 20 euro bin, 3 euro bin, 5 euro bin hey tê deynîn. Bêeqil hebûn belkî 100 euro, 200 euro jî 500 euro jî ya danîn. Vêca birayê min ev tiştê halo valana. Gelek cara min gotiye, min gotiye ferqiya di navbeyna Dîndarê me êzîdî ya û dîndarê misilman a bes tişkî tenê ya. Ew tiştê tenê çi ya? Hema ê êzîdî ya me bi kêmasî. Destdirêjaya jinkê me nakin zanê. Destê xwe nadin ti devera wan û nabê hal û hal û belkî hinkin nav wan jî de çêbûbin. Lê heta niha bi fermî min ne hez nekirine ev tiştê hal û. Lê ê van malxerabê misilmana ku bibînin xweşik bê halo lê dinerin. Her oda de her oda de oda emeliyata. Wer wî alî wer wî alî şixulê min bi te heye. Şixulê min bi te heye. Nihayekê werê ser rehê te vê ji halo jî bêjin. Şibihê min lê ne ez im ha. Çênabe tu çavê xwe vekî. Tê cilê xwe ji xwe kê û ê avnê bavêjê nava te û bi hêviya Allah û Muhammed sala bê zarokê ji te re çêbê. Ê birayê min şêx û mala jî hemiçik bi goştê berxika û kehrika mezin bûne. Kêf kêfa wan e li ser pişta feqîr e. Yanî Ez bêjim dermanê wan gelkî ektîv e zanê. Ê birayê min cara pêşî heger guh nexwar cara du ayê guh bixwê lo. Heşe dûrî camêr e. Ji ber ku keçê bava jî me re na. Birayê Sefqan Birûsk rihê min. Ema tî êzîdî ma ne hewce tu bibî êzîdî qurbana çavê te ma te goz êzîdî tu êzîdî dest lê binisî. Ehmed Bîşo oo vêca Ehmed Bîşo tê werê xwe bikê şerîfê me kê û lalişê li ser serê me. Me jî negotiye wela herekê deh pîreka û pênc pîreka ji xwe re bînin. Birayê me her vê şîretê li misilmana bike ne were li qehreman êzîdî bike. Weke Bûçîço gotiye Bûçîço go a go mala Tu bêjê tu bê 72 horî gul vê dinyayê em yekê nikarin xwedî bikin. Gul wê derê em ê çi 72 horiya horî em ê karibin xwedî bikin. Birayê min ev tişt hemû derew in. Gelî xorta, gelî keça, gelî mêra, gelî jina. Ez ez qurbana çavê we me. Bes henekê van bi xwe bikin. Bes henekê xwe van henekê wan bi xwe bikin. Te dît ême Êzîdiya bi rastî şêx û pîrê me û di navê me gelik jê qenc in jî rastî ji wer bêjim. Yanî xêrker in jî. Te herê malê wan, arîkarî ji te re lazim bê, ew ji te re lazim bê, camê re arîkar in yekî re. Go yekî go ez a li Şamê şixulîm li hotêlê. Li hotêlê şixulê biraw li devê deriya yekî ku ji erebê paya bibe çente û mente pê re bin ê herê rajê çentê wî û bi wî re bibe odê. Go keşak hat go reha wî mitrok û nîv bû. Go min jî raşt çentê keşe û go min keşe bir banî mîsal hingî ez ê bi perê niha biştexlim. Te dî ne perê hingî perê niha. Gola min çû ez çûm banî min gihand banî go keşa deh euro kirin destê min. Deh euro mîsal. Ev rastî çêbûye ne derewa. Gola min raşt deh euro xwe bexşîş e lo Trinkgeld bi elmanî bêjinê. Gola deh euro xwe min kir berîka xwe ê go her kes deh euro nadê go hinik du euro adin hinik çar euro adin hinik sê euro adin hinik pênc euro adin go keşe deh euro da min go kêfa min hat. Got min xwe berda binî got şixulê teqrîba nîv saetê saetkê tê re çû got min dî malak jî hat li wê derê sekinî. Got malak jî hat li wê derê sekinî tevl û teksî ew li wê dê danî got min jî raşt çentê wî û milê da min bir banî pê re. Min bir banî got mala oyrok da min. Got oyrok da min Got min got Seyda got çiya? Got min got heyra berî niha keşakî mesîhiya hat û min çenteyî wî re anîn banî hava oda wî jî eva haya. Got ê got camêr deh euro dan min. Got te çima eurok da min? Got min dî mala got her her bê exlaqê bê edeb kafirê kafir got behdilandim lo. Got behdilandim got tiştik nema mala ji min re negot. Got hengê jî ji malê qeherîm got wilo dûrî malê ketim got min got wa mala got çiya heşe dûrî roya got min got ez kîrê wî keşayî dijina te kim. Ê min got bi Xwedê bi Xwedê kêm got û ne zêde got. Ma ne di heqê wî de bû. Vêce birayê min qurbana çavê wa. Van têra xwe henekê xwe me kir, van têra xwe bi aqlê me lîstin. Em kevin van Facebookan, van Facebookan dibêjin û nabêjin ku te dît kerik kurê kerê ê were ji me re bêje ne wek te ya û ne wilo na û tu xwe dikefirînî, ê kuro ez xwe kefirînim ez xwe kefirînim law. Wek meselayê me yê Sûrî gotî îbnî ma ya te çi ya? Çi elaqê te ji me heye? Hek cehneme bê. Tu dikanî. Allah tu hêdî hêdî li ber avêtinê yî. Ze feylesof. Vê cenabê xwe kiriye feylesof jî. Pirsnî wiha bin hûn karin pirsê xwe bikin birano. Herê herê dinya ne ji tişkî re ya. Goyekî herdo çava kor çû hecê. Go çû hecê te dît li cem misilmana divê tu neh cara li dora wî kevirî herê werê. Neh cara li dora wî kevirî çû hat herdo çava kor a. Vêca ew ê go bi destê wî girtî jî te dît ê kor bêtir destê xwe deynin ser milê yekî pê re meşin. Got birazî birazî got çe got karê min bibê cem cihê bilîs ê mêrik got ez kevirê xwe bavêj bê. Got erê erê amo çawa meş. Wela berî da cihê efendî û destê wî jî tije kevir kir gotê ha halo gotê halo rast bavêjê. Got wexta sekinî got kir got bavêjê Got min dî camêr ji nava wî kevirî derket û hat got hêdî hêdî bisekine. Got tê çi bikê? Got zê kevira biavêjim te. Ê got kî tu kor kirî? Ê got Allah. Ê got de hera wî berd ser diya xwe kevira biavêjî ma tê çima biavêjê min law mam çi bi te kiriye tê kevira biavêjê min. Ê min got bi Xwedê ew jî xebera wî ye. Vê cêkî Amûdî Amûdî bûn zam ne ji Enteriyê bû çûbû hecê. Ev rastî ye ne derew e. Çûbû kevir kil vê dera nîvê serî dabûn. Heta hatibû malê jî serî serî girêdayî bû. Serî girêdayî bû. Heşa got bi kuta bi kuta diya we heşa Bi kuta diya we heca we we serê we serê min bela kir we mejît serê min de. Ay ay. Bibûra. Erê bi Xwedê pelqênî serî yanî bûm. Go amûdî çin hecê xweş e. Go sê çarek hevalê hev amûdî me vire çûne hecê ev jî rast e ne derew e. Bêje te dît qulikeke reş heye serê xwe kinê û maş dikin yanî kevirlo wî kevirî. Go vêcekî amûdî serê xwe kiriye. Got serê xwe kiriye û dernexist û maç kir û maç kir û maç kir û maç kir û ew kevir got hevalê Amûdî got de der derkev serê xwe got serê xwe ji diya xwe derêxte em jî serê xwe bikinê ka wî serî derêx Ya Rabbî ya Îlahî Xwedê û xêr bikê. Gozgelkî kenim êstirê min tên û bêvla min herikê. Û gozgelkî qeherim ez girî. Goz derba xwe nedeynim zanê. Ez girî mij qehra. Ay ay. Erê bi Xwedê. Ka gelî xortaya bû di YouTubeê de gelek hemû çi keç û xortkê ciwan. Nizanin ne pirsa bikin, nizanin ne bersivkê bidin. Qehrim. Fî selasa min amûda rahu yezûru qehr. Rodîn, Ne ne rastî bêjim, ev jî sê çarkê amûdî bûn zanî. Kuro heyra em bi zimanê xwe xweşik nizan tatî bi îngilîzî ji me re dêne bira qehreman tu dikarê wê çîroka sofî bêjê ya bi werê kujan hat bi vê ha çû bi tirekê erê birayê me ew ew çîrok me gelek cara gotiye ma me çend cara bêje Viele Kinder und Familien brauchen in Rojava noch Hilfe und Unterstützung. Wir sollten die helfen. Viele Leute hören dir immer zu. Birayê prîvat prîvat rast e xebera te ye lê cara di bi Xwedê hengî ew perestoyê min de man ez ez az bûm zanî. Birayê Ferhan Ma Sefha Bedir Sefha Bedir Sefha Bedir bûye mesxera. Ma Bedir li çi gerê? Bedir ne li ewa gerê, ne li komentara wan gerê, Bedir eşînê bê ma çiqa lê dinere. Roja di rabê we dît şevê de hezar însanê li min e riya. Ma ez Bedir nas kim. We roja min got bigo Bedir yaw yaw niha vê kêlîkê Facebookê de Ramboyê herî mezin tu yî. Û vêca dirêjkirî jî bû newlo. Çiqa kêfa wî hat ya sîdî nema zanîbû devî giha vê derê hengî kêfa wî hat. Tê bo te qey malê vê qa dinyayê jê re. Ma me çi bêjin? Derûpela me unterstützen bikin. Kahraman Zemasta Komentara bêjin. Yes, yes, alright. Master bedeutet Meister? Master. I'm master. Yes. I love you too much. Mal Bedir. Ve zorî Bedir firakin. Ma Bedir ê pirsa te pirsa ji Bedir bikê te xwe lî serê Bedir kiro. Bedir Xwedê got got min Bedir esasen qantir şandibû wê dinyayê got milyaketê de şaş bûn. Got kirin cismê insana. Got heqa ne insan bûa bihata dinyayê. Gazin ji Bedir nabin bira. Ê wek Bedir û Şêx Ehmed û Van çend kê hal û hane Abo Corc evê hal û wefe. Qurbana çavê wa ev nê hewana dora gundan e jî. Xwedê birawo çay e çay. Kay dizem ne başî qetha min çilo ew girtiye he. Nizam ne hilma wê tê re tê. Çaya zehuratê ye zehurat. Bêjin kamîlin tê. Xaîn xaîn navê te çi ye birawo nizam Xwedê kisaîn nizam tu çi navê xwe daniye. Gelek spas birayê min Xwedê te ji dê û bavê te re bihêlê. Ez jî ecwa kim. Yaw ev deqa reş dila min ket ber derî û naçê û naçê. Gelo kengî herê? Min êmta tarif Bedir. Xwedê birawo zû de Bedir nas kim. Gelek spas xwa min ê çavê te maç kim. Qehreman du rauchst wieder viel. Na bi Xwedê birayê min. Na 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 min çixare kêm kiriye bes li ber lifê. Li ber lifê dilê min çiye nizanim çima. Birayê min ne Rojava me zî li Almanya me feqîra Rojava çi xêr ji min dîtiye heta Rojava bim. Ez di rojê pakêtkê vexwim birawo bi Xwedê ne gelka. Heyra. A rojê pakêtkê got civat civat nebê kêmî pakêtkê jî vexwim. A niha sîporê hatim. Min çû ji xwe re kêlîkê baz da, min ji xwe re sîpor kir. Ez hatim min got ta kêlîkê bikevim Youtubê. Va aynı sêfon. Yaw nexweş e eva wê reş ev deqê reş xem nake xwezî tu liha linga tu liha lingê min bûa û ne destê min bûa. Wê roja ez çûm cem min got zê rim cemê tu liha çêkin min got zê bi hera boyax bike. Yan jî neynûkekê deyn serê vê ca bi min kenî. Ew keçikê Taylandiya bûn. A henekê xwe kirin. A got na me hemiçka çêkirin. Min got heyra naxwazim hemiçka bes ma vê deqa reş. Vê deqa reş ew bikin. Tişkî bavêjin serê a kenî. Vê cewan got qeyz bawer kim wan got qeyz heneka li wan kim. Ez ê vê neqlê herim bi rastî herim bêjim wan. Heval Komal Nexbîle Fedlo birayê min Freitag bin ich da. Qehreman bi heyatê ma şift wahed işrib zehurat ma'a dixan. Xwedê ez vexwim biraw ez zehuratê bi çixarê vexwim. Xweş e. Roja Ramazêna ew destpêka ewelê min e gozkevim la îfalo û ez şer bi misilmana re dikim erd û esman. Ez sibehê rabûm min layfik vekir bira û ez ketimê bes min çixarek vexwar. Min çixarek vexwar, min kişand û berda, min kişand û berda heta çixara min xelas bû. Ez kêlîkê mam wilo hebkî ji texlî min yek divexwar. Ya sîdî sê çixara min li hev dû hev vexwarin ez gêj bûm. Ez gêj bûm min got tirq û min layfa xwe girt piştî deh deqa min dî telefûna min lê da messengerê. Yekî got xalo min got çi got bavê min xwazê bi te re biştexlê. Ê min got ser çava riho. Wala min dî min raşt min dî xalo raştiye elo elo Qehreman Êzîdiya min got erê. Ê got la wala li vê dinyayê li wê dinyayê gunhê min stoyê te de min got çima xalo. Ê got bavê xalo welayî bi rojî bûm. Got serê vê sibê got tu min dayim layfê de nerim got serê vê sibê te raşt ew çixare te vexwarin. Got hengîz qelûn vexwarikî gelkî ew min got bi xwedê min xwe nemagirt got min jî raşt çixarekê min bi ser xwe dakir. Got min got Yanî ji Xwedê re bêjî. Got min got Xwedê zê vexwim tu qebûl bike tu qebûl neke asil tu wî. Dilê min çê çixarakê. Got vêje qebûl bê qebûl nabe min got gelkî qebûl bê. Yek di jî vexwe. Kuro mav çi rojiyê valana ji bona Xwedê rojî. Were xwe birçî bike û xwe tî bike nexwe û venexwe û tu çav li xelkê kê alem xwê û vexwê û dilê te çiyê û tu nikarî. Çima? Ji bona Xwedê rojî ya kirin. Kuro ew çi Xwedê ya Xwedayê ku pêviya rojiyê te vebe hey bê aqil. Cîb el muşahidîn hon. Birayê Rojava muşahidîn li vê dê ne gelkî derd û xem a. Piştir rojê di lê dinerin alem. Yanî sibe tu lê binerê ê bigê du hezara, sê hezara ew jî baş e zanê ne xerab e kezeb. Li vê derê bi rastî muşahidîn ê temaşevan çiqas zêde bibin baş e. Ew jî wext jê re divê. Ha belkî niha ku ez karibim vîdeo kê ez karibim bikim ku bi milyonek însan li min binêrê. Ew jî di nava miletê me de divê tu xwe gelkî fehş bikî. Tu bihêlê alem te bikenî. Te fêm kir. Yan tu tiştê xeter bikî. Tiştê ku ti kesî nekirî tu wan tişta bikî. Te dît layîfê me wexta ku carna bê qerebalix di facebooka wan de tu bînê. Cih de xwe hildê, xwe hildê, xwe hildê, xwe hildê. Wê roja hat di beriya demkê ez û Şingalî ketin qirkehev saet duwazdehê şevê ez ketim layîfkê. Li ser wê sefha xwe rûpela xwe piçûçik jî 10,000 însan wê şevê li min erîn. Miletê me eşq qerebalixêkê birayê min. Niha ez tişkî camêrî û baş ez biştexlim bawer bika şêst heftê însanî belkî 20 însan bimînin yekî bihesin. Mixabin. Ez van henek û laqirdiya û metroziya nekim birayê min. Alem li yekî nahesin. Vêca tiştek heye bi rastî yanî însan însan jê hene ku xebera jî bikin yekî carna ştexaliya wan bi yekî xweş e û însan jê hene jî ku sibê rabin bêrehme li bavê te jî bi yekî nexweş e. Ew jî ser beşera însan dimîne zanê. Qehremanî. Volkommen. Ê wilo ne birayê Deniz. Çavê te maç kim. Facebookê min girtîne birayê Rojava. Ji xwe got niha min biqulbanda ser fê mirabit bavêne ser Facebookê niha 200 300 insan in me bihise. Problem Facebookê me hemû çi girtîne xêr bê Rebbî. Facebookê me hemû çik ma nabe çima tat YouTubeê. Herê herê. Em çawa bikin? Ka heram bê tu kes we pirsa nake. Xwişka Qudret. Adil Iraqê tu bi xêr hatî birako. Gul û çîçek û sosin û beybûn û ruhan û dil ji bona te jî. Em çawa bikin? Dinya ne şişk ne ji tişkî re ye. Em ê sibehê rabin hê me çavê xwe venekirî li Elmanya. Em ê herin li posta xwe binêrin got 10 mektûbî ji me re hatê. Ew xewa şêrîna got te ji xwe re dîtî hemûçk li ber çavê te reş bê. Tu bi Rebbê dinyayê kifirê. Kurdekî bêdîn tu bi xêr hatî a bi Xwedê te tenê dinya fêm kiriye. Eger tu bêdîn bê te dinya fêm kiriye ma huwa teweqan mustaqbal. Birayê Louis pêşeroj pêşeroja me xerabe ye ma pêşeroja me çi hebê? Miletkî vala ye, miletkî ji Xwedê re nelazim e, miletkî bêtifaq e û ji bav û kala de miletkî halo bêtifaq bûn û miletê ku bi seda enfal û ferman bi serê wan de bên û aqil negirtibin ha hemû çikê wek Bedir welatê me xira kir. Erê birayê min ê ve bêdî sebebê. YouTube ist auch so geworden. Bo den Ya birayê min kenala min a herî mezin şewitandin, dewixandin, mala kenalê xera kirin. Ji xwe ew kenala min hebû ne hewceyê tişkî bû. Min rabitê xwe li ser wê kenalê tenê tenê bela bikira niha hezar însanî li me biheşe li me biheşanda temaşevan hebûna. Xelkê welat ji xwe re ava kir, xelkê welatê xwe xweş kirin, bûn xwedî teng û xwedî top û xwedî teyara. Ê me eman li dûv tiştikê vala. Me da dûv tiştikê pîsik, tiştikê vala. Alle greifen bei Musik auf. Birayê min wa CDya min hez kiriya, min CDyek xwe bela kiriya, hêvî kim û hemiçka hez kiribê. Bi gotin û awazê Qehreman Êzîdî. Awaz hemineyê min in lê exlebiyan, bêtiriyanê min in awaz jî. Lê gotin hemeyê min in. Heme yek bi yek ê Qehreman Êzîdî ne. Herê bi Xwedê. Ê bira ji xwe misilmantiyê mala Kurda xera kir. Heta misilmantî di nava Kurda de heye Kurd nabin xwedî dewlet. Bir Kurd ji bîr bikin. Tî bînê we ku Kurd ji bona misilmantiyê derdikevin û ji bona misilmantiyê dikin ku nîvê wê qeweta ku ji bona misilmantiyê dikin ji welatê xwe re bikirina ji Kurdistana xwe re bikirina niha 10 Kurdistan bistana. Vêca dana dûv qûna Miho. Bi ma Mihoyê çi ji wan re bikê? Erê Miho. Birakê Sefkan Brûsk, Xwedê yekîtî û biratiya gelê Kurd çê nabe dinyayê de. Heta camî hene. Heta camî hene û rêbaza Berzanî ev rêbaza dinyayê de nabin yek. Wê ser çavê min were birayê min. Xwe hûn tev de bi xêrê Xwedê hatin. Selam Amûde ser çava warum kommst du nicht zum Jesidentum meine Bruder? Wie meinst du Hussein Êzîdî, 39 Êzîdî? 139. Wala nizam çi mana wê ya. Ê bad email Facebooka xwe lêş sekerim lê ma fî şî xeta. Na Facebook, Facebook heşe qontere ya Facebook. Problem miletê me hemîşkî di Facebookê de ya. Kekê qehreman. Ji miletê me ji Facebookê pê ve jî nizanê zanê. Ê Facebook hêsanîtir e ji wara. Kuro bawer bike ji Xwedê devera ku misilmantî bikeviyê xerab e. Devera ku bikeviyê bi ser xerabûnê de çê. Ma tişkî baş ji dinyayê re nekiriya. Ay ay. Ka heramê pirsê we neman ez ê xatirê xwe vêce ji we bixwazim. Ma got me biceribîn bê ma çawa ne, vîdeo çilo ne, sûret çilo ne, komentar çilo in. Xweyakê gelkî xweşik xweyakê. Rojî xwarzî te Rodos gelkî xweş a. Ê ma korona ye ma te erê Rodos çi? Li mala xwe be li Elmanya bigerim. Wala hefteya bê zerre ji xwe re sê çar roje derkevim. Ez ê bi dinyayê bikevim. Ay ay. Kengî kurdbûnê Weysî Orak. Na birayê min zor e zor e. Zor e qurbana çavê te Yekîtiya Kurda zor e bawer neke ku Kurd bibin yek. Heta yê wek Bedir û Şêx Ehmed û wan di nav me de hene. Carkê ez ketim layfê Bece meha lo kir ez ketim Facebookê lo ew bo çîço vîdeok çêkiriye wela min di hebikî li bo çîço hesab me û rakir min quliband ew bo George derket min ya bo George jî rakir min quliband ya Şêx Ehmed derket bece hevala min ne kurd e lo û hemiçka jî naskî Min dî kenî serê xwe hejar min got çima dikenê? Got ya Apoçî çi bêaqil in. Got pkk çi bêaqil in. Min got çima? Got pkk Xwedê kuştin ji bona ku welatkî ji va re ava bikî. Ji bona va re welatkî ava bikî. Got ma vê welatan a. Dibêjim çawa bikin? Vêca niha Bedir bûye E'lamiyê me û reportajê dikê û de'w doza vekê. Erê bi Xwedê kurim zeh bin. Serçavên birakê Silo. Ma kî bê welat maye hema êg welatî nebê jî bi kêmasî eqlî min dest eqlî min ki destê wan de ya. Bira diese Frage stelle ich mir auch oft. Sie hat recht. Na wala hê neçûbûm Rodos. Ez çûma Salonîkî û çûma Aleksanderopolîs. Kêfa min gelekî ji Aleksanderopolîs re tê. Bajarekî biçûk e, xweş e. Dikarê li hemû deverê bigerê bi linga, paya, bê erebe. Salonîkî mezin e dêl weled nabê xwedî. Lê tiştê salonîkî xweş hafinê wê xweş e mîna. Êvarê got derkevê dinya û alem li wa dere ya. Ê ser çavê min rojîr. Baş e baş e Rehîm ti mijara min îşev nebû bi rastî. Me got min bes ji xwe re biceribînin kamîra xwe biceribînin ma kamîra çilo ne çawa derkevê xweş e nexweş e. Em ê di pêşerojê de ji xwe siba tebleta min ê werê. Kata min ma tebleta me yê çawa bê. Kurdê niho çu cara nayên yek lazim ji. Şeva we jî minê xweş, çavê we jî maç dikim. Freiheit für die Menschenrechte. Birayê min pêşî azadiyê ji xwe re bixwazin. Freiheit für uns. Für uns Kurden. Ji eqlê xwe re Freiheit bixwazin, azadiyê. Mejiyê me ber azad bibe. Mejiyê me ne azad a. Mixabin. Çavê we tevde maç dikim û şeva we tevde bimîne xweş û silav û rêz ji bona we tevde û ez hêvî kim we demek xweş û geşim me re derbas kir. Okey.